Sal 1918. Xwedê giravî şerê cîhanê yekemîn nû qediyaye. Lê fermaneke nû dest pê kiriye li hemberî Kurdên Êzdî. Lenîn leşkerên Sovyetê bê şer û bê şert ji Serhedê kişandiye. Leşkerên Qerebekîr û çete emanê nadin Kurdên Êzdî. Ser gunda de digirin, mêra top dikin û dibin. Sevdînê Osê jî tev. Birê Sevdîn, Celîl ne li mal bûye. Dema tê mal û xebera reş dibîse, li siwar dibe hespê xwe yê nîgar û dide peyê leşkeran. Dixwaze birê xwe xelas bike. Lê çendekî şûnda xebera reş ya kuştina her du bira tê gund. Jina Celîl deyax nade wê êşê kerbana dimire. Sê zarê wan î hûr, Casîm, Xecê û pitika çendrojî stiyê pîrikê de dimînin. Qasidê Qolfelegê dest ji malbatê nekişandiye. Çend roja peyê mirina diya wê ya pitik jî dimire. Pir nakişîne xebera reş li berî leşkerên Qerebekîr xwe dikijîne Quzilqula Dîgorê. Dibêjin vê carê jî leşkerê bên jin û zara hildin bibin. Jin û zar dikin hewar, ber bi sînorê Sovyetê direvin. Lê vê carê jî ava reş pêşiya wan girtiye. Derbihar e, berfa zivistana reşa dirêj heliyaye barê xwe tevî barê ava reş kiriye. Ava reş yê xwe davêjin ber bextê wê ef nake. Alîkî da leşkerên Qerebekîr û alîkî da ava reş. Ji bo bêrûmet nemirin jin û zar xwe davêjin ava reş. Casîm û Xeca piçûk tevî pîrîka xwe ber ava reş in. Lê çavê wan naxwe newêrin xwe bavêjin ava reş. Meta wan e şerê xwe êtîmên birê xwe re digihîjîne. Yê wê jî du zarê wê hene, kurek û keçek. Tê pêşiyê kurê xwe û kurê Celîlê birê xwe Casîmê piçûk dide hemêza xwe. Dê wana bive bihêle û bê diya xwe û herdê keçika hilde. Lê nabe. Dema wana dibe dihêle, dizvire, leşkerên Qerebekîr jî xwe digihîjînin ber ava reş. Ew êtîmana, ew jinana xwe davêjin bextê ava reş û rova diçin. Casîm wê rojê hemû malbatê winda dike. Dema ku bêkes dimîne Casîm Gumriyê di êtîmxaneke Amerîkayê de cih dikin. Pir nakşîne leşkerên Qerebekîr vê carê jî ser êtîmxanê de digirin. Tênê qeydê êtîmxanê mêze dikin, zarên navê wana bi nêzikî navê tirka û misilmana top dikin tevî xwe yê bibin Qersê. Trenê siwar dikin. Casîm jî wê trenê de ye. Casîm wêrek tev digere. Hê tren gumiyê dûr neketiye direve tê êtîmxanê. Digrî, dibêje ez ketime ber bextê we, min bi navekî din qeyd bikin êtîmxanê. Wiya bi navê Xaçik Mixîtaryan qeyd dikin. Lê Casîmê piçûk ji bo eslê xwe û welatê xwe ji bîr neke, her roj derdikeve çayîrên dora bajêr berê xwe ber bi Quzilqulê dike û diqîje. Dibêje navê min Casîm e, ez kurê Celîl im, ez êzdî me, kurd im, li Dîgorê li gundê Quzilqulê me. Wisa xwe bîr nake. Qamişekî piçûk xwe ra bilûrekê çêdike. Ew stranê gundê Quzilqulê guhdar kirine tîne bîra xwe dibêje û lê dide. Ew stranana heya dawiya emrê wî jê re hevaltiyê dikin. Carekê emrê xwe yê mezin dema emeliyat dibe û narkozê ditirse ji doxtira re dibêje narkozê nedin min. Bê narkoz min emeliyat bikin. Doxtir dibêjin tu li ber êşê nikarî teyax bidî. Dibêje tenê bihêlin ez strana bêjim. Doxtir jî dihêlin. Heya emeliyat diqede Casîm dengê xwe hildide ew stranê Quzilqulê guhdar kiribûn yeko yeko dibêje. Rojeke êtîmxanê. Tevî hevalê xwe dadikeve bajêr. Nava sûkê de dicemide û disekine Casîm. Hevalê wî metel dimînin. Jê re dibêjin çi bû? Casîm ji bo Efsûn nereve dibêje şş bin. Ew pêşiyê hewayê bîn dike, dimeşe hevalê wî didin dû wî. Pey re diçin derê hewşekê re dikevin hundir. Û wek çûye mala bavê xwe berê xwe dide û diçe dikeve cihê tendûrê. Jinek nan dipetîne. Wî bîna nîn dikişîne hundirê xwe, dibêje eva bîna diya min e. Jinik kelogirî dibe, şeşe nan dide wana. Dibêje lawo vê şûndatir dema tu kî daketî bajêr, ev tendûr tendûra diya te ye, tu yê bêyî herro qismetê xwe hildî. Erê, ew Casîmê piçûk mezin dibe. Dibe Casîmê Celîl. Kedeke pir mezin dide ji bo çand, huner, wêje û hebûna Kurda.